Piştî ku bihayê panzînê berev giraniyê veçû aliyên peywendîdar bêdengî hilbijartî, xwediyên panzînxanan bi keyfa xwe biha li ser panzînê danan. Vê yekê jî dilgiranî li dev xelkê parêzgeha Duhokê dirust kir û dibêjin, Biryarên hikûmetê ji derazînka dergehî naborin. Xwediyên panzînxanan jî hikûmetê ji bê planiyê gunehbar dike. Va roja giran bîye ve di rojeke yanî ya girantir a lê hatî û ez hewa wê nizanim yanî sebebê yanî çi ye ber panzîxanan e bo ba giran tê ji ez wê nizanim. Zerar el feqîrî dibîtin, eva stî feqîrî raşt ketin. Mesûlê me nesriya xwe ya heyî, parê xwe yê teyn, qasa wî ya tişî pare feqîrekî vekî min tişkî veynîtin. Ratibê min min 700,000 dînar ne 400,000 dînara wergirim. Di deme panzîn yan di deme kiriya xanî yan di deme heqê kare bo avê. Em daxwazê ji hikûmetê dikin bila hikûmet bêt tedexilê tê de biketin wek cara bo me panzînê dabîn biketin ku ew se'ra ew bidîte me û bêt vê se'rê em didîne we hîn dê vê se'rê firoşin. Walla panzînê 590 dînara me we kirî heta 600 dînara û bi hesen jî 680 dînara. Civata Parêzgeha Duhok jî piştevaniya xwediyên panzînxanan dike û dibêje, madem hikûmet nikare panzînê bi bihayekê guncayî dabîn bike, wê halê xelkî bi vî awayî be. Roj bi rojê bazarê panzînê germtir bit û bihayê girantir bitin. Bazar bazarekî azad e. Madem hikûmet panzînê dabîn nakitin bo bo panzînxana û bo bazirgana, Panzînê bi rêka bazirganî tê dabînkirin. Ev e dê ew prensîpê yê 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 bazirganiyê mesela erz û telebê dê tehekumê sûkê de kitin. Eger panzîn zehf bî dê erzan bit, eger kêm bî dê giran bitin. Beriya niha Civata Parêzgeha Duhok biryara kêmkirina buhayê panzînê da ku bibe 500 dînar. Lê vê yekê zor nevekêşa. Li dîv de her bi biryareka demkî ya Civata Parêzgeha Duhok, bihayê panzînê ji bo 575 dînaran hate danan. Lê xwediyên panzînxanan tehemula vê biryarê nekir û bihayê panzîna adî di niha de kire 625 dînar. Ebdulsamed Rêkanî, NRT, Duhok.